Şer û pevçûn hîn li gundewarê Kobanê berdewam in di navbera çeteyên Îslamî û hêzên Burkan el Furat. Li gel pêşketina hêzên Burkan el Furat ta ku gihîştin gundê Abu Sirra yê girêdayî parêzgeha Reqa û bi 8 kîlometr li rojavayê bajarokê Eyn Îsa dikeve û di hundirê 48 demêjmaran de nêzîkî 15 gundan hêzên Burkan el Furat rêzgar kirin. هذه المنطقة اللي كنا نحن. Em li ser xakîngariya parêzgeha Reqê ne, şerekî giran di navbera me û çeteyên DAIŞê de çêbû, me gelek ji wan kuştin û cebilxaneyên wan ketine destê me, ana em li eniya başûrê rojhilatê Kobanê ne, roj bi roj pêş de diçin û ev xakîngariyê em nas nakin ji ber em ne ji vê dê ne, ji deverê Idlibê û Hemayê em li vêrê şer dikin ji ber xaka Sûriyê gişî yek e. Li aliyê din li rojhilatî Kobanê hêzên Burkan el Furat gundê Cirin, Serzorî, Bîr Ereb rêzgar kirin û şer û pevçûn gihîştin gundê Qurfilê, Hurriye û Ehmediyê û çeteyên DAIŞê dest bi siyaseteke nuh kir ew jî şewitandina gundan. الأراضي الزراعية المحروقة هي عبارة عن Nûçeyên ku derdikevin dibên hêzên Burkan el Furat erdê xelkê dişewitîne, welatiyan dişewitîne ev nûçeya ne rast e ji ber agir pê dikeve sedema şerê di navbera me û çeteyên DAIŞê de çê dibin û piştî ku DAIŞ tê şikênandin bi mûşekên hawinan û çekên 23 û ta ana me hejmarek hindik ji gundên Ereban rêzgar kiriye. Ji ber ta ana şer li gundên Kurdan berdewam bûn. Orient News derbasî gundê Seferiyê bû yê ku hatiye rêzgarkirin li ser destê hêzên Burkan el Furat û bi 70 kîlometr li başûrê rojhilatî Kobanê dikeve û xendeqên tê de xuya dike ku li bata DAIŞ gelekî qels bûye. Cihê em ketinekê ew xendeqek e ku çeteyên DAIŞê bi kar tînin di bin lêdanên hêzên Burkan el Furat de. Bi rastî li bata wan gelekî qels bûye ji ber ku hêzên Burkan el Furat lêdanên xwe herî giran li dijî wan lê didin. Ew neçar mane ku di hundirê gundan de bi rengekî sirî ji malekê herin malekê ta ku firokeyên hevgirtina navdewletî wan nebîne an jî nebin armanc ji sekvanên hêzên YPG û Burkan el Furat de. Di rola xwe de firokeyên hevgirtina navdewletî bi çend êrişên ezmanî gundê Ehmediyê û Qurfilê kirin û di encamê de ziyaneke mezin gihande çeteyên DAIŞ. Di heman demê de hêzên DAIŞ êrişî gundê Qel'et Hedîd û Nûrelê kirin û di encamê de 25 çeteyên xwe hatin kuştin. Lê hêzên Burkan el Furat du şervanên xwe jiyana xwe ji dest dan. Hêzên DAIŞê roj bi roj pişinda diçin, di bin lêdanên hêzên Burkan el Furat de. Lê ew siyaseteke nuh bi kar tînin. Şewitandina gundan piştî ku ew gund tên kontrolkirin ji aliyê hêzên Kurdî ve. Ta ku hêzên Burkan el Furat werin tawanbarkirin ji aliyê rêxistinên mafên mirovahî de. Welat Bekir Orient News ji eniya başûrê rojhilatî Kobanê.